Li Îranê hilbijartina dora dudiyan temam bû Mesûd Pezeshkiyan ji bo Serokkomariya Îranê hat hilbijartin. Dora yekê du hefte berê bû, dora dudiyan jî doh li dar ket yanê 5 Mehê. Pezeshkiyan bi sedî pêncî hal heft bi ser ket. Pezeshkiyan kesek reformîst e. Reqîbê wî yê muhafezekar Saîd Celalî di sedî 44 hal siyan de ma. Piştî 2005 ev yekem reformîstek û li Îranê dibe serokkomar. Ji vê wê de tiştê ku me eleqedar dike, Pezeshkiyan ji bo Kurdan wê çi bike? Berî hilbijartinê dora dudiyan bi çend rojan mîtîngeke wî hebû. Di mîtîngê de duruşma bijî Kurdistan bijî Îran avêt. Tê zanîn li Îranê herêmeke bi navê Kurdistan heye û ew bi awayekî fermî yek ji eyaletên Îranê ye. Loma Pezeshkiyan rehetî karî duruşma bijî Kurdistan bijî Îran bavêje. Lê bi vê yekê ji Kurdan deng xwest. Diyar ku Kurdan jî deng dane wî ku hatiye hilbijartin. Pezeshkiyan kesekî reformîst e. Di dema çalakiyên Jîna Emînî de wî polîsên Îranê rexnekiribûn ji ber tundiya wan. Pezeshkiyan jî îro pê de wê çi bike? Em nizanin. Nûnerekî ye, em baş nizanin. Lê em dizanin ku ew kesekî Azerî ye. Wê Azeriyan bîne serkar, wê Kurdan bîne serkar, wê reformîstan bîne serkar, wê kî bîne serkar? Di bürokrasiyê de wê kî hêzê de tir xurt be? Pezeshkiyan bi alîkariya kîjan dewletê hat serkar? Ev pirs hemû li holê ne. Wê Kurd çi bikin? Ev jî aliyekî dine. Di dema pêş de helbet wê diyar bibe. Di kurte deme de û di dema dirêj de wê diyar bibe Pezeshkiyan ji bo Kurdan tiştek dike yan na. Lê rastî ev e ku hêza te hebe tu dikarî tesîr li rêveberan bikî. Mînak li Tirkiye rêya te sedî 10 be tiştekî dine, sedî 30 be tiştekî dine, sedî 33 be tiştekî dine. Li Îranê jî ji îro pê de wê Kurd çi qas bibin hêz. Dema bibin hêz çawa Pezeshkiyan ji bo girtina dengan duruşma bijî Kurdistan avêt, wê çaxê wê bikaribe ji bo Kurdan jî gavan bavêje wan bixe nav bürokrasiyê, nav rêveberiyê û qebûl bike. Lê Kurd nebin hêz, Pezeshkiyan jî wê nikaribe tiştekî bike. Lê ev heye em hê nizanin Pezeshkiyan ji bo kî wê bixebite, ji bo kîja dewletê wê bixebite, wê li gel kîja dewletê çawa têkilî deyne. Lê gelek tiştî di destê Kurdan de ne. Yekîtiya wan, xurtbûna wan.